Li ser vê proseyê ku biryar e heta dimahiya vê heftiyê di navbera 20 heta 50 endamên PKK li pêşiya çavên kamîreyan û li pêşiya hemû dinyayê çekên xwe danin. Û ji bilî wê jî ev rûkeşan da demê çûye Îmraliyê. Rêberê zîndankiriyê PKK Abdullah Ocalan dîtiye du demjimêr û nîvan digel wî kom bûne û biryara sibehî jî digel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan kom bibin. Hêdî hêdî hîviyên vê proseyê geştir dibin. Dahatûyê vê proseyê aya ev mijare dê ya mayînde bît, mesela proseya aştî û çareseriyê, yan jî dê dîsa hev awa bît weke proseyên pêşe xwe bi taybetî ez bêjim ya salên çend salan berê ku ser negirt hewe dît bi şerê xendekan dimahîk hat. Ji hêjayê Fehmî Selman çavdêrê siyasî ji Duhokê dipirsim. Mamosta Fehmî tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Dihête gotin ku heta dimahiya vê heftiyê PKK çekê xwe danît li pêş çavê hemî cîhanê. Hîn vê proseyê çawa dibînin? Aya bi re'ya hewe eva dihête gotin dihête kirin? Belê zor spas Îma Xan ev demê te û demê hemû bînerên Kurdistan şar xweş bît. Helbet pêngaveke cihê dilxweşiyê ye û dîsa penabirin bo diyalogê û çareserî her kêşeyekê bi rengekî aştiyane. Ez pêngaveka pîroz dibînim û çareseriyeka pozîtîv dibînîn ev e. Danana çekî an ya vê grûpa te kerem kirî pêdiviya dihê heta 12 vê mehê bihête encamdan. Grûpeka biçûk ya pizra min radestkirina ku teslîmkirineka çekî ya sunbulîke pitir ji ser ta serî bitin bo derbirîn ji niyaz pakiya ji rexê pkk ve hember pêgiriya wan bi biryar û boçûnên Birêz Abdullah Ocalanê û cidiyeta wan ser dirêjîpêdan bi proseya aştiyê û çareseriyê. Belê, baş e. Mesela girêdayî vê mijarê dibêjin mumkîn e PKK li yek ji şarên Herêma Kurdistanê proseya çekdananê cêbecê bike. Peyam li pişt vê yekê çi ye? Helbet peyamek ew rol û pêgehê Herêma Kurdistanê giring e heqeten. Du renge ew jî wekû hêzeka Kurdistanê û Kurdistanê jî renge malbata xwe dane vêrê jî nav xelkê xwe dane yanî zêdetir. We paşerojê jî Herêma Kurdistanê û îdara Herêma Kurdistanê hêzên siyasî yên başûr ku bişêne pitir bikevine di vê qada hinê de û rolekê karîgertir bigêrin bo gihiştin bi encameka kotayî û bi dawî hatina vî şerê çekdarî ku sala 84 wer heta nû yê berdewam e, dûmayî hatin bi xwîn rêtinê û danûstandin û giftogokirin pêxemetî Tirkiyeka nû û çareseriya kêşa Kurdê me yê Bakur. Belê. Li gorî jêderan ev dê bîte heyvek artêşa Tirkiya hîç lêdanek, operasyonek li dijî PKK encam nedaye ne li Bakur ne jî Başûrê Kurdistanê û layenên demê dibêjin ev prose heta vê re hatî tak layene bûye. Aya di demên bihêt de dewleta Tirkiya desthelat dê hîç pêngaveke yasayî destûrî derheqî pêdana mafên Kurdan digel bêdengkirina çekan pavêjît? Helbet dûv çavdêrên siyasî cûrê bêbaweriyek heye ji rexê Bakur çimku ev ne carekê ye bêtir ji gerekê ye ev soze tête dan û ev proje dest pê dikete ve bes mixabinî ve negeje çi encamê dayê. Pêwîst e gel vê de Îman Xan dewleta Tirkî jî pêngavê praktîkî pavêjite ve we gorê nêrîna min em beramberî du dîdê ciyawaz în. PKK vê prosesê nav lê nît prosesa çareseriyê û aştiyê Tirkiye nav lê nît prosa nehêlana tîrorê û navbirina tîrorê an Tirkiyeka bê tîror. Wateyeka dê berxwedanê dewleta Tirkiye çavekê emnî birê xwe dete vî babetê henê ya eskerî. Leyenê Kurdî zawiyek û dîdek siyasî dinêrî te ve. Vê bi xwe bi xwe jî core cudahiyek an boşayek he dinê bera van her du dîdê tenê de. Gorey vê pêngavê pêwîst e hember vê pêngava çekdanana vê grûpa biçîka simbolîk dewleta Tirkiye bo nimûne hindek pêngavê kiryarî pavê ji wana efûyeka giştî danît bi wan kesê çekî dan û bi zivirine welatê xwe. Zîndaniyên siyasî bêne derêxistin. Birêz Abdullah Ocalan zîndanê derkevit. Nehêlana qeyûma ye û careka dî radestkirina wan belediyê di beyna bo Dem Partî. Ev hemû hindek pêngav in. Wek gel vê dîsa bi zemana vê prosesê ser bigê nêrîna min, me pêdivî bi layenê sêyê yê navneteweyî ye, çi Umma Mutehîde bît yan Yekîtiya Ewropa bît yan her layenekê dî bît bo wekû çavdêr û zaminê her rêkeftinekê û dirêjî pê dana vê prosesa. Boye hindek alave xelkek renge guman hebîtin hember vê aya dê çenda serkeftî bît danana çekî xwe hilweşandin beramberî çi? Baş e. Dewleta Tirkiye hember vê tiştekê konkrîtî îne pêş yan ne ev e babeteke hemû cihê pisyarê ne heqet. Cenabê Hewa behsê nebûna baweriyê di navbera pkk û desthilata Tirkiye de kir. Heta hind jêder dibêjin piştî danana çekên xwe pkk dê dîsa vegerî teve çiya. Ev ev kesên li pêş çavên kamîreya çekê xwe didanin. Mesele çi ye û bi çi mîkanîzmê vegerana wan bo çiya dihête çi manayê? Gava ku heta vî astî ew bawerî çênebibîtin, gava hîç rêkeftinek çênebibîtin. Yanî ev prose ber bi kî ve ye eslê xwe de? Eger dîsa vegerina ve çiya kewate çi? Îman Xan wekî bênim amaje pê ke yanî tu dê çekî danî bes çarenivêsa vê grûpa her çend biçûk çi ye? Nahiya qezaî û yasayî ve dewleta Tirkiya çi heye bo vî xelkî evê çekî danî te ve? Di du wek cenabê te pê agehdar e ev babete firerehend e. Me PJK hey, me PYD û YPG li Rojava heye ve. Tirkiye renge êk pakêj berê xwe dete vê hemiyê çek damalînê. Lê berî demekê piştî biryara Birêz Abdullah Ocalanî ji PJAK'ê ragihand ku em çekê xwe na danîn û xwe çek nakin çunku me çi peywendî PKK'ê ve niye. Yan dîsanê hêzên Qesedê heman şêwe an bijî ne PKK. Bûye Tirkiye û pkk di van barete de hindek cudahî û bêbaweriyek heye ku renge çend kesek çekî danin beramberî wê ev prosesa heya berdewam bît û ew armanca Tirkiye bû dixwazîtin ku bêjin radestkirina çekê sertaserî renge Tirkiye hind qenaet pê nebîte ve. Hemberî wê dîsanê pkk jî dixwazîtin hindek Razvekirinê qanûnî destûrî bêne kirin Tirkiya da bo parastina wî xelkê henê û me de cidiyeta dewleta Tirkiya bo çareseriyê. Ev hemû babet in û pirsgirêk in û hizra min pêwîstî ev babet heye çareser nabît bê hebûna layenekê siyê yê baladest bête di nêv de bo rêkxistina vê prosesa henê û Wekû kilîla emanê û zemanê Ema hêjê Fehmî Selman gelek kesên heyîn weke cenabê hewa dibêjin mesela pkk nû ke nîne du mahî katî. Eve çendîn sal e tiştek bi navê pkk nemaye. Hebûn û nebûna wan gava yeksan bîtin, bêdengkirina çekan û xwehelweşandin mumkîn e weke şerefekê be ji bo wan. Tu vê çawa dibînî? Bi rastî ez gel wê yekê danîme yanî ku bêjin pkk bi dawî hatiye nexêr. Berova jî pkk teşe nekiriye. Rojhelat, Rojava, li Bakur, li Başûr we gelek cara bûye gelek cara xala bêjin neistiqrarê û nearamayê li hindek devera bo nimûne wekî devera Şingarê an Başûrê Kurdistanê. Hindek deverên diyên Kurdistanê ez wisa naberê xwe dem ber wajê ku bêjî pkk bi dawî hate nexêr pkk bi dawî nehate her çi nebît hebûneke wê ya leşkerî heta niho jî ya berdewam e û kar û kiryarê wan leşkerî hebûne. Ema karîgeriya wan çi ye? Karîgerî yanî hebûn û nebûn li ser ast û pîverê karîgeriyê dihête helsengandin. Karîgeriya wan çi ye? Yanî eger ez mînak bêjim ji bilî ku rêka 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 artêşa Tirkiye vekir bihêt qereqolêt xwe danîtin. Ji bilî wê yekê ku zêdetirî 500 gundên Dihokê çol kirîne. Mumkin e cenabê hewe ji devera berwarî balaya hewe baca herî giran a day. Yanî karîgeriya wan ji bilî xirabiyê çi ye mesela? Karîgerê silbî hene. Karî eniya we te kerem kirî her xwe bi xwe hatina leşkerê Tirkiye bi xwe bi xwe eger hat û hebûna PKK neba leşkerê Tirkiye jî nedihat. Hizra min. Yanî ev xwe ku lojîk û mantiq tu lêk deve. Wekî te amaje pêkî cenabê te her hatina leşkerê Tirkiye bi vê kîratî hene bi vî qewarê henê yani hebûneke hey PKK. Du bandora PKK ser Rojava cenabê te pê agehdar e bandoreke gelek mezin e. Çi ser biryara ya siyasî çi ser wan hemî pêkhatê tu yê leşkerî. Li gel Rojhelatê Kurdistanê PJK bi şiklekî eşkara peywendiyeka bandoreka ser heve. Gel hilbijartin û prosesa siyasî eva ne li Bakurê Kurdistanê tite kirin çi zemanê xwe de HDP bît çi Dem Partî bît bandora wê ser biryara wê siyasî û dengderê Bakurê Kurdistanê heye. Lama ez sosa nabere xwe dim ez bim belê PKK bandoreka wê heye her deverekê gorê taybetmendiya wê baş û xirabî silbî û îcabî her du Her du şêwaza kartêkirinê diket. Belê. Gelek spasiyê te dikem hêjayê mamosta Fehmî Selman çavdêrê siyasî ji Duhokê tu her hebî mamosta.